Serokê Sûriyê Ehmed Şera li Efrînê bû, serdana Efrînê kir û bi kesayetî û xelkê herêmê re civiya çend soz dane wan. Di civînê de nûnerên Kurd jî beşdar bûn, yek ji wan berpirsê ENKS'ê li Efrînê bû Ehmed Hesen. Xelkê ji Şera re behsa binpêkirinên grûpên çekdar kirin, bi taybetî ew grûpên ku Tirkiye piştgiriya wan dike. Şera soz daye welatiyan ku ew ê dawî li binpêkirinên çekdaran bîne û tedbîr û rêkarên bilez wê bistîne. Ehmed Şera ji xelkê koçber jî daxwaz kiriye ku vegerine cihên xwe li Efrînê. Her wiha biryar hat dayîn ku xeteke germ were avakirin ji bo ku giliyên xelkê, xelkê sivîl li ser binpêkirinên ku çêdibin ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve werin girtin. Serokkomarê Sûriyeyê yê qonaxa veguhêz Ehmed Şera serdana Efrîna Rojavayê Kurdistanê kir û li gel kesayetî nûnerên Encûmena Niştimanî ya Kurdî, ENKS'ê, çalakvan û xelkê herêmê civiya û li derd û êşên wan guhdarî kir. Hatinê we em gelek pê kêfxweş bûn. Bi ismî û bi ism kul sûrî hur û bi ism kul. Bi navê min û bi navê her kesekî sûrî azad û hemû xelkên navçeya Efrînê tu li ser seran û çavan hatiye. Tenê tiştekî dixwazim bibêjim piştî 50 salan ji zilm û zordariyê em hest bi niştîmanperweriyê dikin. Serdana we hêvî li ba me vejand ber bi siberojekî baştir be. Di civîna xwe de Ehmed Şera binpêkirinên ku ji aliyê grûpên çekdar ve dijî xelkê Efrînê di dema borî de hatibûn kirin şermezar kir û soza pêkanîna edaletê da. Yanî wek wî soz dane yanî ku em ê nêlibin ev binpêkirin berdewam bin û em ê bikin ku her kes mafê xwe jî di destê wî keve. Soz da ku em ê ofîsekê li Efrînê vekin ji bo giliyên gelê Efrînê yanî mekteb şekawî ku em ê vekin. Ji bo me rewşekî acîl derket ji bo xelkê me yî ku niha li. Her wiha Serokkomarê Sûriyê yê qonaxa veguhêz ji xelkê Efrînê re behsa civîna xwe ya li gel Fermandarê Giştî yê HSDê kir û tekezî li ser mafên destûrî bo Kurd û hemû pêkhateyan li Sûriyê kir. Ku em û Qesedê em bi hevdu re me diyalogin kirin, me guftugûn kirin ku di wê diyalogê de min ji Mezlûm Ebdû re gotî, min gotî ev xelkê li Efrînê li hêla te ye, dibê ku vegerin ciwarê xwe, vegerin gundê xwe heta ku em li hev bikin ya em li hev nekin yanî. Di vî warî de bî yanî û got heta ku dustora Sûrî de jî em ê Bikin ino wek hevî çêbibe di navberê hemî pêkhatên Sûrî de yanî. Herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê di bihara 2018 de ji aliyê artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê ya berê ve hat dagîrkirin. Di encam de bi sedhezaran Kurd derbider bûn. Bi hezaran jî hatin kuştin û girtin û grûpên çekdar bi taybetî grûpa Emşat dest danîn ser gelek mal û milkên nişteciyên Kurd. Lolo Xan, Rûdaw. Rojnamevan Şervan Sîdo ku di nava hevalên xwe de weke Egît Roj dihate naskirin, li Bendava Tişrînê di êrişeke Tirkiyê de şehîd bû. Dema ku Egît Roj li Bendava Tişrînê çalakî dişopandin, ji aliyê balafirên Tirkiyê ve hate bombebarankirin. Egît ji Efrînê bû, di gelek saziyên medyaya herêmî de kar kiribû, çi li Efrînê çi jî li herêma Cizîrê. Ev du meh bûn çekdarên hûn dizanin çekdarên ser bi Tirkiyê ve, çekdarên Artêşa Niştimanî ya Opozisyona Sûrî derdora Bendava Furatê bombebaran dikin û gelek kes jî di encamê de birîndar bûne û canê xwe ji dest dane. Berdevkê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Ebcer Dawid ragihand ku wan planeke DAIŞ'ê ya êrişa li dijî girtîgeha. Zindana Sînaa li Hesekê têk dane, li wê zindanê bi sedan çekdarên DAIŞ'ê girtîne. Dawîd hûrgiliyên dubare di derbarê plana DAIŞ'ê de ya êrişa li ser girtîgehê eşkere nekir, tenê got ku ew plan têk çûye, yanî wan DAIŞ'iyan dixwestin êrişî zindana Sînaa bikin û girtiyên DAIŞ'î ji zindanê derxînin, yanî rizgar bikin, azad bikin. Got gelek planên din hene wan ew plan jî şikandine. Dawîd her wiha diyar kir ku di demên derbasbûyî de tevî êrişên Tirkiyê li ser bendava Tişrînê jî çend operasyon wan li dijî DAIŞ'ê pêk anîne. Fermandarê HSD'ê dibêje di meha Kanûnê de ji wê mehê ve DAIŞ'ê 27 êriş li ser navçeyên wan encam dane.